tecrit suça muruvaiye. Ev tecriteki naha ser İmralı de ser mimarın azadi ser reberapu u her se havalı te meşandın dervi ahlakiye, dervi muruvaiye, dervi siyasetiye. Bi taybeti jî reberapu ne kesayeteke, ne şahseke, irade bi milyona insana ne. Ve heger em xazın ev pêvajiyê ki dijmin ser rêbertî, tecriteki ser rêbertî dixwaze bi dijwartir bike, bi zêdetir bike, bi herê zêde jî ev pêvajî re yekî xwedî derkeve, yekî fîzîkî azadkirina rêber apo mîsoger bike jinin. Jin cihanê de ev qas şoreş çêbûne, ev qas serhildan berxwedanî çêbûye. Fakat ti şoreşê de wek rêber apo jinan ra maf nehatiye dayînê. Ev niha jin heger hemî qadan da temsiliyetê xwe ve alî her qadan da heger bikaribe temsiliyetê xwe bike, ev jî ev projekê rêbertî bi taybetî jî azadiya jin bû. Heger îro Rojhilata Kurdistan'da jin hemî qadan bin. Heger sloganên yekî jin jiyan azadî heger bûye niha gerdûnî hemî cîhanê de tên havêtin. Heger şoreşekê jin Rojavayê de çêbûye. Ev dîsa em bêjin ki îradeyekî rêbertî me re dabû, ev baweriyekî jin bi zêdetir vê pêvajiyê de derxîne holê de saya rêber apo bû. Em dîsa dibêjin wek Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî, wek Meclisa İştar, wek xebatkar, wek dayîk, wek jinekê gerek jin hemî derkevin qadan ve ev pêvajiyekî em dixwazin rêbertiyê xwe azad bikin, rêbertiyê re azad jiyan bikin. Gerek jin herê zêde rolekê keve ser milê jinan, jin qadan bin, jin xwe rêxistin bikin. Vê pêvajiyê hilweşînin serê Erdogan rêbertiyekî azad Kurdistanekî azad em hev re jiyan bikin. Ev tecîdel ser serekotî em şehmizot kîn, çünkü tecîd nel ser serekotî tune, nel ser emiralî tune. Ser bitîn milletî Kurdeş, milletî Kurd bitîn milletî welatparêzî dünyayê. Çünkü serok ne serokê Kurdan tune ye, serokê mirovohî ye, însanetiyê ye. Ew wekî jin em vê tecîdê şehmizot kîn. Çima şehmizot kîn? Çünkü wî jin ji kuletkê derê xist. Wî jin anî însanetî, anî hemî tiştê jin wan dijmin jin beton kiribî. Ti jin nebî. Serekotî derket mov da jinê, heq da jinê, axiftin da jinê. Jinê şoreş ava kir. Yani wekî jin heta bi rihê xwe, bi canê xwe, malê xwe tiştan hevit, em ê li serekotiya xwe bîn. Li pay serekotiya xwe gerîn. Spî tîjê re şermkî mezin e. Ev çend heyve gotim hev dîtim serekotê re kiriye, em çûyîn em ê cavkedîn ve nûyeke berîva jî kirîn. Çünkü spîtî devletên Ewropa însan heqlerî hemî hevalê dijminin, hekî ne hevalê Tirkan bûn. Ev çend mehe milletê Kurd hemî serpiyan e. Berê me nel sarmayeye, nel birçeye, nel tiştê heta hev dîtim serekê me re nekirin. Dengê wê em nebihîzîn, em ê li ser piyan bîn û em vê dêzê bernadîn. Çima dijmin ki derê tang bivit, diberê xwedê îmralî. Çareserî li îmralî ye. İmralî li hev dîtinê çêke, çareserî dê çêbe. Til kî derê tangov bî, til tecîdê li ser îmralî kî. Til çixwe vê dewletê, vê dewletê, kî dewletê gotine heqî tê ê wê besxî li ser îmralî ket. Halbekî kilîta aştiyê barişê li îmralî ye. Çünkü tu ne heqî, tu ewîdî neke wê em dinyayê xistin, wê ne devletê ne heqî derê xist, devletê hemî qom kin. Kîmiya baranê werînit, zarekê me şehîdit kit, dibêt ez çoma me heyhat rêkiye, te heyhat kê dît, kê hedît ke hilû seqer heyhat rêkî, dibêje me heyhat rêkî. Îşê wan hemîn li ser narastiyan e. Em vê tiştê qebîl nakî wekî jin, heta kî derê pêwîst bibe bi canê xwe, malê xwe, em dîw serekê xwe ne, heta serekê me azad serket.